Bi Xwedê ji bo van herekê menî Kurdî û ev partiyê menî Kurdî em dixwazin gi bi yek bin. Hêviya me ji wan ku bi yek in ku tiştekî ji vî miletî re bikin. Yanî her yek bi alîkî du rê yekîtiya Kurda çênabe. Em reca û hêviyê dikin ku Kurd giş bi yek bin, gi bi yek dengî bang kin ji bo kêfa dijmin li me neyê. Bera halê miletê xwe bibînin bê bê çi ketî ketî çi halî de. Yanî kesek tiştekî nake bi menasibê xwe daketine ji bo berjiwaziyê xwe û bi kursiyê xwe daketine. Bera bên li halê millet binerin û dû de çi dikin bera bikin. Hêviya me ji wan ku bi yek bin û bi yek dengî bang kin. Sibê divê temenê vî tiştî deynin yanî ev milete ya wilo berdan her yek bi cîkî çûyî ev partiyana bi xwe daketin û dev ji milet qeriyan nabe. Divê hesab ji wan bê xwestin. Milet divê muhaseba wan bike. Yek, wê bi qewettir bin, wê hêza wa xurttir be. Yanî wextê ge em bibin yek em ê xurttir bin. Lê ge em tenê bin wê xeyn jî bi me bilîzin û em ê zeîf bin. A qenc ew e. Ew jî xwe daxin û ew jî xwe daxin û bigihên hev wek bira û bi hev re bigihên welatkî. Madam ku dibêj bo kurdîtiyê yê bera her du cî jî xwe bikin yek, bibin yek. Û bera di dûr de bifikirin ne di nêzîk de bifikirin. Yanî ji me re lazim e. Ji bo ku xelk zora me nebin. Ma tu dibînî çarhawîr dora me bi me dilîze û dixwaze tehda li me bike. Lê bibin yek bera giş qismê kurdî giş bibin qewetik ji bo kes nikaribe. Êm em dixwazin yekîtî di orta kurdan gişa çê bibe û em giş bibin yek ji bo beledê me xweş bibe û û em dixwazin pêşketin çê bibe û beledê me giş bibe yek û kurd giş bibin yek em em vê hêviya me ev em vê dixwazin. Gelê Kurd giş bisekinin û vî tiştî qebûl nekin, ser vî tiştî bisekinin ev însanê ev ev însanê wilo dikin gerek bên muhasebekirin gerek wilo yanî giş yekîtî Kurd giş birê birê hev in birayê hev in û giş yekîtî çêv di orta Kurda gişî de. Ev ê kesê wilo dike gerek bên muhasebekirin çêna wilo bikin.